Ez bawerim Hecî eve jî sertiraşxane ye. Helaq me hey, kemaliyat me hey, mehfîr şuştin me hey, kursî û xîvet me yêt hey, market min hey, sardemenî min hey, elhemdulillah xesil min hey. Wala saret bo bîko zava çê dikeyn. Em saret çê dikeyn bîko zava şuştin bê beramber e. Hizra marketê hel ewilî hatî ku ez min panzîxane vekiriye ve hizra marketê hizra min dabû. Hecî ev hizra ez bêjim yekem car e li Akrê ya. Yekem car e li Akrê hatî kesî niye. Ev li Hevlêrê cihêlekî nabû derê. Bînerên paytext Îsmaîlê Herkî digel we de yek ji panzînxaneyên nava qeza Akrê ji bilî karê firotina em bêjîn panzînê çendîn xizmetguzariyên dî û cihên dî jî ji bo xizmeta xelkê vekirîne. Hecî Gudar ku xidanê yek ji panzînxaneyên Akrê ye, Hecî Kerem Keyêr e. Hecî panzînxaneya te ji bilî karê panzînê we çi vekiriye? Xêr hatina got kem kak Îsmaîl. Panzîxana min wela helaq me hey û kemaliyat me hey, ciwankariya sara, mehfîr şuştin me hey, kursî û xîvet me yêt hey, don gorîn me hey, diskê sarê, market min hey, sardemenî min hey, elhemdulillah xesil min hey, panzîn û xaz û gaz û ev tişte me hey elhemdulillah şukir bo xelkê me Akrê. Ev hizre ji kengî bo te hatiye? Walla ev hizre berî sê sala min a vegiriye elhemdulillah şukir. Ev sê sal pitir e. Ev hizre min a vegiriye ve bo xelkê me Akrê inşallah. Te divêt meselan vekirina van evane çi bigehînî merem? Walla merema min ew e min min gehandina min bi tiştey bo xelkê Akrê min e xelkê xelkê min e xelkê Akrê ew bo û amajeka dîke ji me te bo şehna saraş min e hey. Saret kehrobayê şehnawaş min e hey. Bo xelkê me ew û xelkekê bi xwe pê ve westiyay ke amilê me nen ke tiştê me elhemdulillah şukir. Tecrübeyê amil me tey xelkê me pê ve hewiyay elhemdulillah û berev tiştê zêde bîne inşallah hêşta tiştê zêdetir kem inşallah. Komînemanê min digel me de bêtin. Em çînê hendek ew cihên ku li vê panzîxanê vekirî. Ez bawerim Hecî eve jî sertiraşxane ye. Helaq ka eger vêrê bîtin. Eve jî her wekî hûn bînin bînerên hêja li vêrê jî sertiraşxanan ku helaq em bêjîn li vêrê hazir e. Eger kamîramanê digel min de harîkar bî were berî min tu here li pêşiya me here. Hecî eve çi ye li vêrê vekirî? Eve ciwankariya seyara. Ciwankariya seyara. Karê wê çi yanî? Karê wê wala saret bo bîko zava çê dikeyn. Em saret çê dikeyn bîko zava şuştin bê beramber e. Bo xelkê me Akrê înşallah. Û ciwankarî meselen kuştin e tiştê dîke ye sar em çê dikeyn. Berdewama vekirî her saet nehê spêdê heta 12 şevê. Belê Hecî dem çi berxkene va her du ciha jî ka ewe çi ne gel me eger harîkar bî. Hecî ez bawerim eve jî market e. Belê kerem ke Hecî tu here jo. Selamu aleykum. Hecî eger bêre kerem kêre. Hecî hizra marketê ji kengî were bo te? Xwedê hizra marketê hel ewilî hatî ku ez min panzîxane vekiriye ve hizra marketê hizra min dabû. Elhemdulillah şukir. Ew roj hizra min ev tişte xir min hebûn. Ewilî ku ez hatî min vekirine ve pixir peke ve xesl û market û mehfîr şuştin û don gorîn û poliş û sebax û ev tişte xir min ha ewilî min vekirine ve. Gel helaq û berî sê sala min vekiriye ve elhemdulillah bo xelkê me. Belê eger em çîna derê hindek cihên dî jî em temaşe bikin. Vêrê jî diyar e ku hem Hecî li vêrê jî sardemenî an ku miretibat em şên. Miretibat sardemenî ye belê. Her wekî dîmenan de diyar. Hecî de em kerem kêne vêrê. Ka xwe danê vêrê Hecî kîne were Hecî were. Were êre. Ka û gencê xwe danê êre. Hecî tu kerem ke êre. Hecî ev hizre ez bêjim yekem car e li Akrê ya. Yekem car e li Akrê hatî kesî niye. Ev li Hevlêrê cihêlekî nabû derê. Vê gavê li Akrê vê gavê ev bibsiye vê gavê meselen em dê bibsiyê bijîn ew reyan e. Kak Reyan ev hizre çawa bû te çêbî? Xwedê me diya tiştekê cêwaz bîne Akrê ku çi car ev tişte yanî nebiye li Akrê û ewil nefer em bînîn. Belê. Tu yê dilxweş î ku di nav panzîxanê de yanî vî karî. Erê wela, erê wela baş e elhemdulillah. Baş e Hecî, ew kesê têtin bo nimûne seredana panzîxana te biket. Yanî ya welê hat pêdivî naket ku seredana nava qeza Akrê biketin bo pêdiviyê xwe. Hemî de ji bo me hemiya bijimêre. Xwedê elhemdulillah ku tu tey hez key sara xwe bişoy, di serê xwe çîkey, di sara xwe kemaliyat ciwankarî lê key, Mehfîr şuştin me hey gihandin bê beramber e. Dibû te li mal înîn, dî neyre şûnî dibû te în neve. Kursî û xîvet me hey ahengek e, xwedê neke taziyek e. Dibû te înîn û dibû te dizivirî neve bê beramber e. Don gorîn, sare şuştin bê beramber e. Poliş e, hemam e, helaq e, kemaliyat e, market e, sardemenî ye. Elhemdulillah şukir. Hecî eva bo demî jî gelek a giring e bo xelkê ew ê ku dem gelek giring bît ev. Xwedê nûke xelkê me exlebe şevê lire. Rojê xwe muwazif in. Mecal nîne. Şevê dêne re mexrebe di sara xwe şon hela qîrîne xwe rê şerbetekê vexwin tiştekê xwin kemalê di sara xwe çîken. Elhemdulillah şukir. Xelkê me razî ye li me elhemdulillah. Hecî te hez çi zirê dî hene yanî te li fikra çi tiştê dî surprise e yan pirêka me? Na na surprise e inşallah. Belê inşallah ke Xwedê dê pirêka me aşkera. Inşallah pirêka me dê aşkera kem. Hecî çend derfetên karî li panzîxana te te durist kiriye bo gencê vê deverê? Xwedê teqrîben elhemdulillah heta nûke 22 amil min ê te heye. Belê erê wala 22 amil in û inşallah berev ziyad bîne heke me surprise min gotiye te. Çimkî ew ew ez vedikim eve çimkî gelek amil bê divin. İnşallah. Hecî tiştekî dî serencam bikêşa li panzîxana te eger kamîraman diyar ket. Va bermîl in. Bermîl in. Erê wala. Eşyayê mifayê jê werbigrî û her wekî ew ê diyar ku ser rêniştî. Ew bermîle te kirîne. Me kiriye kursî û hem hem mêz hem mifayê wê û hem kursî ye û hem cam e da ev e do pîs nebît ke tiştekî cêwaz e. Erê wala. Dest xweş Hecî dest xweş. Belê bînerên Paytext Media her wekî we dîtî ku di nava yek ji panzîxaneyên qeza Akrê zêdetir ji bilî karê firotina panzîxanê zêdetir ji 12 cihên diyên xizmetguzarî ji bo xizmetkirina welatiyan vekirîne.